Bi himmet û hişyariya pêşmergeyên qehreman yên di çeperên berevanî û berxwedanê di ber xaka Kurdistanê de û piştî destaneyên wan pêşmergeya bi dest êxistî di têkçûna êrîşa DAIŞ'ê li devera Keskê, çend pêşmergeyên hêza Rojavayê Kurdistanê yên birîn li xwe dihilgirtin yên ku malbatê wan e li Rojavayê Kurdistanê, Serkirdatiya Parta Demokratê Kurdistanê Sûriya û şanda ENKS'ê li devera Terbespiyê serdana malbatên wan pêşmergeyên birîndar bûyî kirin û piştgêrî didan diyarkirin. Ez mamosta Yûsif Ahmad Mircan ji bajarê Tirespiyê me. Ez bavê birîndar ê Pêşmerga Ronî Yûsif im û em spasiyê destpêka wê de dikin Meclisa Mehellî ya bajarê Tirespiyê û qiyada Partî Demokratî Kurdistanî ku hatin ziyara me kirin û cem me sekinîn û bi me re man ser vê musîba ku hatî serê me, ser vê birîndara pêşmergê me û em soz û peymanê xwe didin ku em bi xwe ve, bi zarokê xwe ve, bi xwîna xwe ve em birjênin ser erd û xaka Kurdistanê heta em berdine vî dijminê xedar ji erda xwe. Ez bavê pêşmerga Rênas im. Gelekî kêfxweş im ku ino encumena Tirbespiyê ya mehellî hatiye serdana me û ya PDKS jî qiyade jî hatin cem me serdana me. Gelekî spasiya we dikin û spasiya serok dikin ku ino îtîsal kir bi we re û kêfxweşî da me û em gelekî kêfxweş in ino kurkê me pêşmerga ev tişt kirina em cihê şehnazî û fexrê ye. Endamê Komîta Navendî ya Parta Demokratê Kurdistanê Sûriya Salih Cemîl Piştgêrî û milmilane bi malbatên pêşmergeyan re dida diyarkirin. Wek Partî Demokratî Kurdistanê Sûrî îro em serdanê birîndarê mehwerê Keskê û Şendûxa dikin li Girkê Legê, li Girkê Dijwêr, li Tirbespiyê. Ev xortê ku hatine birîndarkirin, ew xortê xwe bexş kirin dijî terorê û ber xaka Kurdistanê de kar bikin, li kî cihê bê, li kî dê bê, li her çar parçe Kurdistanê bê. Ev wek namekê ji ber xelkê ku dibêjin kes em tenê karin berevaniyê bikin. Ev xelkê me gava tê xwestin îro em ser hevdû bin, em bi yek helwestê, bi yek awayî ev taqat û îmkaniyetê me ser hevdû bin, em îro qonaxeke dirist derbas dibin. Nama Serok Mesûd ya ku behsa leşkerê roj kirî, ew xortê pêkhatî û perwerdekirî gelek pêwîst bû ku li vir jî kar kiribana, lê mixabin ev ev xelkê me nahêlin û sedema wê jî em gelek astengiyar derbas dibin. Serdana malbatên pêşmergeyên birîndar li Rojavayê Kurdistanê dibû cihê dilrehetî û kêfxweşiya dayik û bavên wan qehremanên di sengerên şer de. Ji alîkî dî ve Serkirdatiya Parta Demokratê Kurdistanê Sûriye û ENKS'ê didîtin wekû arkekê li ser milê wan e serdana dayik û bavên van pêşmerge bikin. Berzan Hisên, Bajarê Tirbespiyê, Ark.